Sûriya dibe meydana şerê Îran, Îsraîl û Amerîkayê. Piştî gurbûna şerê Xezayê radeya rageşiyê di navbera van welatan de bilind dibe û peşkên wê li nava Sûriyeyê jî dikevin. Li hêlekê Îsraîl êrîşî hêzên bi ser Îranê ve dike û herî dawiyê li Şamê 13 endamên wê bi êrîşeke esmanî kuştin. Di cihê cih de Îranê got ku dê ev êrîş bê bersiv nemîne. Di heman demê de hikûmeta Şamê jî li cihê êrîşê dest bi pêngaveke ewlekariyê kir û çar endamên xwe girtin. Îran û Amerîka şerê wekaletê dikin. Hevdemî van bûyeran ji 17 Çiriya pêşîn a 2023an ve komikên girêdayî Îranê baragehên Amerîkayê didin ber bombeyan. Li beramberê jî Amerîka hin caran êrîşên esmanî li Sûriya û Iraqê li dij wan pêk tîne. Lewra şopîner dibêjin ku piştî şerê 12 salan ê Sûriyeyê vê gavê krîzên navdewletî li vî welatî diteqin û asoyên çareseriyê dûr dikevin.